Abdurrahman Ferho rêveberê Komîteya Welatînameyê ji Qamişlo li gel min e. Kek Abdurrahman xêratî spas ku tu dibî mîvanê min. Kek Abdurrahman çend Kurd bê nasname ne, bê nifûs in, mektûm in? Êvar baş ji we re û ji hemû temaşevana re. Ji xwe ji pirsa destpêkê ya ku got dest pê kir ji ber ku kar bi dawî nehatiye kirin. Ya destpêkê ya ku me li ser îtîfaq kiribû ji xwe heyvek bû. Bi rastî bes me xwest em zelal bikin ew îro bi dawî bûye. Îro bû aha min got belkî sibê ye. Îro roja dawî bû heyvek temam kiriye. Ema wek ku we da xwanêkirin jî nîqaşat li ser hate kirin. Îro nîqaşat nî dirêj hatin kirin. Ji bo mijarê temcîda wê ji ber ku bi rastî hejmar heta roja îro jî pir kes dihat merakizê me, pir kes muraceet kirin. Ser wî esasî nîqaşat hatin kirin. Ji bo temdîda ew Tiştê ku hatiye te li ser behsa wê kiriye, ji xwe heyvek bi dawî bûye ema nîqaşê temdîdê niha tê kirin îro û ji xwe sibe berdewam dike ji bo mijarê nîqaşê em dest pê bikin temdîda wê de. Pirsa min pirsa min wê ev be wê demê. Eger temdîd bibe, dirêj bibe wê çiqasî dirêj bibe? Li ser vê jî hûn axifîne? Bi rastî ji xwe em ê gor rewşê binerin ji ber ku hejmarê yê ku heye rojê destpêkê dema ku me dest bi vî karî kir hejmar pir pir zêde bû. Ema gor hate xwanêkirin di deh rojê dawî de di heftiya dawî de ew hejmar pir kêm bû bi rastî. Ema em bêjin hîn jî pir kes dihatin muracea mirakizat kirin. Ser vî esasî em ê temdîd bikin gor rewşa ku heyî. Gor hejmarê gog muraceet dikin. Heger hejmar em bibînin pir be wê dema wê jî dirêj be. Ema heger hejmar em bibînin êdî kêm dibe ser wî esasî wê dema wê jî kêm be. Wê demê çend kes kek yanî bi giştî bi giştî çend kes mektûm in yanî çiqas kurd mektûm û û ecnebî hene bê nasname? Rastî heta niha beriya gog em tevlî wê bibin jî Heta niha gog em tevlî bibênî jî ji xwe hîn ew em bêjin ihsa me çêdikir. Ew tiştê gog me li ser kar kiribû di vê demê de me dikiriye. Hejmarekî em bêjin deqîq û bi debit bi rastî tune ye ema 10,000 kes hatiye derbaskirin û em bêjin wek 3000 malbat jî hatiye derbaskirin. Aha yanî evana we qeydê wan çêkirine. Ev niha em bêjin merhela destpêkê ye. Niha ew tiştê ku hene em em bêjin navê wan e, paş navê wan e, tiştê sereke ne. Ev merhela destpêkê ye. Piştre ji xwe ew pelikê ku hene dikevin bi jêr dibêjin qaîdet beyanat derbas dibe ye. Merhela di da nêzîk e ne dûr e. Piştê ku em xilas kin ew jêr dibêjin muqabele heye bi van kesan rûdinên wan agahiyê wan tekîd dikin. Ser vî esasî merhela din Mijarê hewiyeyê û nasnameyê. Baş e, hîn çiqas kes mane ku serî lê nedane? Reqemek li cem we heye? Bi rastî reqem tune ye, ji ber ku dema ku dema ku navend hebe kesê ku tên me bi rastî gelekî em bi vê mijarê mijûl bûn. Me xwest em dengê xwe bigihînin her kesî. Ev tiştê ku heye, ev dema ku heye her kes jê fêde bike. Ema dîsa jî Pirsgirêk nî rê hebûn, pirsgirêk nî cew hebûn, nehiştin ew kes muracea merakiza bikin. Ser vî esasî derfeta vê temdîdê jî hate çêkirin, ema hejmarekî ku em bêjin hê gok mayî bi rastî nayê zelalkirin. Aha. Kak Abdurrahman meselen berî ez werim min nûçeyek xwend gotarek bû yanî dibêje nêzikî nîv milyonek Kurd ji 1962 diyan ve mektûm û ecnebî ne. Ev reqem rast e? Bi rastî di di mijarê pratîkê de ji xwe niha me hejmara gog niha em gihaştinê jî derdor nêzîk 10,000 derbas kirî. Ew hejmarê gog bi rastî tê belavkirin ew tiştekî bi rastî pir xeyalî ye. Ema tiştê gog hatiye xwanêkirin, hejmarê gog xelkê gog hatiye yanî bi rastî ew hejmar pir mezin e. Na ew tiştin neye. Niha heta niha 10,000 derbas kiriye û ji xwe ev temdîda wê derbas bike jî wê reqema ya esas derkeve. Kesê gog em bêjin li ji derve jî demê bê wek te gog anî ziman ew ê li barê wan em bêjin melefê wan hatiye çêkirin daketiye ser qaîdê ema ew bi xwe dibê werin hazir bibin li merkeza reîsî ya gog li Şamê heye ji bo icraatê xwe temam bike. Baş e, ev 10,000 ku tu behsa wan dikî yanî çûne hatine muraceet kirine tenê li Qamişlo, li Hesekê yan jî li cihên din in li ku derê ne ew kes? Yanî li ku derê serî lê dane? Mamoste. Mamoste ji xwe te anî ziman ew pênc merkezê reîsî li cem me hene. Ev temamî yê pênc merkezan e. Hesekê ye, Qamişlo ye, Dêrik e, Çelaxa ye, Dirbêsiyê ye. Yê van her pênc merkeza ye. Baş e, werim ser ew meseleyên kesên ku li derve ne. Mesela mektûm in, ecnebî ne, li derve dimînin, nikarin werin cem we serî lê bidin. Tu dikarî hinek ji min re mekanîzma wê behs bikî çawa wê bikin? Bi rastî ew pirsgirêka sereke ya ku derket di karê pratîkê de dema me dest pê kir yek jî ev pirsgirêk bû. Niha di wir de me xwest em hinek tişt çareser bikin, kesê malbatê yê nêzîk, em bêjin bav li vir be, dê li vir be, bira li vir be, xwe li vir be, karê di icraatî wî di kar bike, mijarê em bêjin melefî wî ye, idbara wî ye, her tiştî wî hazir bike û ew wek wî wek kesê ku li vir be ew idbara wî dadikeve qaîde di beyanat. Ema tiştê ku Îxtîlaf di navêna wan de çêdibe, gerek ew kes bi xwe were hazir bibe, tedî mijarê besmê heye, mijarê hewiyê heye, ew icraatê temamkirina wê ew kes bi xwe gerek hazir bibe. Aha, yanî ew kes nikare biçe meselen cihekî hikûmetê, qunsulîye, sefarete, saziyeke hikûmeta Sûriyê li derve biçe li wê derê muamelê xwe temam bike? Rastî me me gelek li ser vê mijarê nîqaş kir. Heta niha ji bo vê mijarê ev tiştê ku te pêşniyar kir bi xwe hatiye pêşniyarkirin. Ema hîn muwafeqe li ser nehatiye kirin. Demê pêş hîn nîqaş tên kirin, bi giranbûn li ser tê nîqaşkirin. Ji ber ku bi rastî em dixwazin alîkariyê bi her kesî re bikin. Em dixwazin her kes fêdê ji vê biryarê bibîne. Ser vî esasî demê pêş heger ku tiştek derkeve, çareserîk ji bo vê pirsgirêkê bê derketin, dîsa em ê wê çaxê belav bikin û her kes wê xeberî pê çêbibe. Baş e, mesela niha yek hat cem we, Muamele xwe temam kir, îtbara weke ku tu dibêjî îtbara wî temam bû, muracaet kir heta kengî gerek li bendê bimînê û hewiya xwe bistîne, nifûsa xwe bistîne. Niha dem pir nêzîk e, gava destpêkê, merhela destpêkê em vê bi temamî xilas bikin, mijarê tecnîsê, ev dema gog heye ya gog em lê zêde bikin, ew jî dem e, heya gog em wê jî bi temamî xilas bikin, bîkûn ev melefatê wan bi giştî daketine ser kembûter qaîdet beyanat jêr heye, Merhela muqabelê heye taban dem pir kurt e. Yanî em nikarin diyar bikin ema pir kurt e ji ber ku me sîstemek jêr daniye em naxwazin pir dirêj bike jî ji ber ku bi rastî êşa bi dehê sala ye em dixwazin her kes ji vê fêde bike. Gelekî spas kak Abdurrahman Ferho li gel min bûyî û hêvî dikim ev dem were dirêjkirin ji bo ew kesên ku mecal nedîtine werin serî lê bidin ji bo wan jî mecal çêbibe. Rêveberê Komîteya Welatînameyê ji Qamîşlo. Zor spas. Wê ser çava. Ser çavê min.